Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî di dewama axaftina xwe de ji Ajansa Mezopotamyayê re têkildarî danûstendinê bi hikûmeta veguhêz re jî wiha got, Mijarê me yên esasî mijarên tevlîbûna me ya hikûmetê ya hikûmeta veguhêz re ye û yek jî guhertinên destûrî ye. Divê heyeta Kurdî jî biçe Şamê û doza gelê Kurd di destûra Sûriyeyê de misoger bike. Mezlûm Ebdî behsa hevdîtina Trump bi Şir'e jî kir û got, Trump xwestiye meseleya Qesedê bi riya diyalogê çareser bibe. Mezlûm Ebdî anî ziman ku tevlîbûna Qesedê di artêşa Sûriyeyê de wê Sûriyê xurt bike û aramiyê bîne herêmê. Elbette hecet in yanî, yanî em em tevlê nabin. Ew ne dibêjin pêwîst e gerek em destpêkê mijarê eskerî hel bikin. Yanî dosya eskerî, dosya evlekarî em çareser bikin. Dîsa mijarê îdarî hene em wana jî gerek li hev di bikin. Yanî va gelek yanî herêmên ê ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ne. Ew dibêjin gerek destpêkê em li vê li hev bikin pêre em derbasî mijarê destûrê bibin, mijarên ê hikûmetê hevbeş bibin û vê de girêdayî jî mijarên ê doza Kurd bibin. Helbet eva ne nêzîkbûnekî rast e lê belê ewana tê de îsrar dikin. Ana jî em dixwazin yanî demekê pêş de va dosya a eskerî a ewlekarî em yanî bigin çareseriyekê û ji bo ku va dosya kurdî dosya din jî em ser bişixulin. Yanî wisa xwestekî ku va mesele were çareserkirin bê şer bi rê diyalogê ji terefî yanî Serok Trump de hatê ziman û wan jî ev şita qebûl kirî. Disa jî yanî ku mijara Qesedê bi giştî, fedakarî ku Qesedê kirî, têkoşîna ku Qesedê li dijî DAIŞ heta nekirî, hevkariya ku Qesedê bi hêza tehalûfê re girtî ew ji vir de hatê hatê ziman û li ser jî hatê tekezkirin. Mijara me herî esasî mijarên ew e ê yanî tevlibûna me ê parlemanê û a hikûmetê yek jî guhertina destûrê ne. Û ne em ser vê dişixulin ku ev jî gerek di vir de jî gerek zelalbinek were çêkirin gav vir de werin avêtin. Û helbeten yanî heyeta Kurdî jî yanî pêwîst e here Şamê û doza Kurd mafê Kurd û li gel pêkhateyê dîtir kanibin di destûra Sûriyê de yanî misoker bikin. Ew ji ber ku ew beşekî îtîfaqa a dehê Azarê ye. Rêxistinkirî û ku ez karim bêjim yek jî hêzê yanî rêxistinê a herî mezin hat di Sûriyê de. Pêwîst e bi şeklekî rêk û pêk tevlî ew ê be, tevlî artêşa a Sûriyê be û artêşa Sûriyê xort bike bi tecrübeyê xwe û bi hebûna xwe û bi hejmara xwe, bi quweta xwe, bi hêza xwe xurt bike. Em vê bawerê dane ku yanî tevlibûna Qesedê ji bona artêşa Sûriyê wê bê cihê xurttir bike û bê bi xwe re aramî bibîne.